Dem baş, demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî sernûçe. Serokê Herêma Kurdistanê û Desteya Serokatiya ENKS dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Feratê gotûbêj kirin. Piştî çend rojan şandek ji Desteya Serokatiya ENKS wê serdana Rûsya bike. Di destpêka heyva bê de Potîn û Erdogan wê rewşa Sûriye û Rojhilatê Çemê Feratê gotûbêj bikin. Grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve li Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê di encamdana binpêkirinan de berdewam in. Dubare silav. Serokê Herêma Kurdistanê pêşwaziyê li şanda Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kir. Îro Birêz Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê pêşwaziyê li şanda Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi Serokatiya Siûd El-Mele kir. Di civînê de dawîn pêşhatên siyasî û meydanî li Kurdistana Sûriyê û çendîn mijarên girêdayî bi rewşa henûkeyî ve li Rojavayê Kurdistanê hatine gotûbêjkirin. Şanda Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji Siûd El-Mele Serokê ENKS û Mihemed Îsmaîl, Silêman Oso, Nemet Dawûd, Fêsel Yûsif, Fesle Yûsif pêk dihat. Ev civîna şanda Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê li gel Birêz Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê yekem civîn e piştî ku Nêçîrvan Barzanî bûye Serokê Herêma Kurdistanê. Şandek ji Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê wê di şeşê vê mehê de serdana Mosko bike û dawîn pêşhate li Kurdistana Sûriyê li gel berpirsên Rûsî gotûbêj bike. Li gorî agahiyan şanda ENKSê wê li gel cêgirê Wezîrê Dervê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov û berpirs nedin yên Rûsî bicive û her wiha wê rewşa destûrî jî yek ji mijarên civînan bê. Artêşa Rûsya gerên xwe yên asmanî li rojhilatê Çemê Feratê bihêz kirin, ew jî hevdemê berferehkirina navçeyên encamdana dewriyên hevbeş. Ajansa Sputnik ragihand ku artêşa Rûsya kar li ser bihêzkirina ewlehiya dewriyên Rûsî yên li ser sinûrê Sûriyê têne encamdan bi Tirkiye re ji bo vê mebestê gerên xwe yên asmanî zêde kirin weke ajansa navborî dibêje, ev tevgera hêzên Rûsî li navçeyên sînorî di çerçoveya xalên rêkeftina Sûçî de tên. Hevdemê ku behsa hewl û însiyatîvan ji bo yekrêziya helwêst û navmala kurdî tê kirin, hîn jî PYD li ser heman kiryar û siyasetên xwe derheqê gelê kurd û endam û kadrên ENKS'ê rişde û berdewam e û endamekî din yê xwecihiya Dirbêsiyê ya ENKS'ê revand. Tevlî rewşa hestiyar û metirsîdar û şer û pevçûnên ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe, hîn jî PYD li ser heman kiryar û binpêkirin û siyasetên xwe derheqê gelê Kurd, endam û kadrên ENKS'ê rişd e û berdewam e. Herî dawî çekdarên wê endamekî xocahiya Dirbêsî ya ENKS'ê revand. Duh roja Yekşemê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê di malpera xwe ya fermî de ragihand ku çekdarên PYD'ê Siûd Mêzer Îsa endamê xocehiya wê ya Dirbêsiyê û derdora wê, herwiha endamê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ji roja Çarşemê 27 ê Mijdara 2019 ve revandiye û çarenivîsa wî ne diyar e, ta niha tu zanyarî li ser tune ye. Ji bilî Siûd bi dehan çalakvan û serkirde û siyasetmedarên Kurd weke serkirdeyê PDKS'ê Behzad Dursin û her du çalakvanên Kurd Fuad Îbrahîm û Emîr Hamid ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hatine revandin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Rêveberiya PYD'ê li ser dirêjahiya salên borî bi hezaran çekdar û endamên rêxistina DAIŞ'a terorist li deverên Reqa û Tebqa û Dêra Zorê û Hesekê bi navbênkariya hin serok êlên Ereb yan jî li jêr sloganên Yeketiya Gelan serbest berdan. Revandina endamekî ENKS'ê yê din di demekî de tê ku operasyona Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê hîn berdewam e û HSD bi çekên xwe 30 kîlometr ji sînorê Rojavayê Kurdistanê bi rêkeftin li gel Rûsyê û Tirkiyê hatine dûrxistin û şer û pevçûn hîn berdewam in û bi sedên hezaran welatî derbeder û penaber bûne û bi sedan şehîd û birîndar bûne. Û gelek hewl û destpêşxerî ji bo yekrêzî û helwêsta navmala kurdî têne nemayişkirin û behskirin. Ji wan ya serkirdeyê HSD Mezlûm Ebdê, lê kiryarên PYD û aliyên bi ser ve berovajiyê wan hewl û destpêşxeriyan tên û bi zelalî necidiya PYD ji gafeka wesa ji raya giştî re dide xuyanî û PYD di siyaseta tekalî û revandina çalakvan û endamên ENKS'ê de berdewam e. Di daxuyaniyekê de ENKS revandina endamekî xwecihiya xwe li Dirbêsiyê û derdora wê bi tundî şermezar kir û daxwaz ji PYD kir endamê wê û hemî girtî û revandiyên di zîndanên xwe de di zûtirîn dem de serbest berdê. Emîndariya Giştî ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê roja Yekşemê yekê 12 2019 girtina çekdarên PYD'ê ji Siûd Mîrze Îse endamê xwecehiyê ENKS'ê li Dirbêsî û derdora wê şermezar kir. Kopiyek ji wê daxuyaniyê gihişte Rêbaz News û ev jî naveroka wê ye. Hevdemê ku serkirdeyên PYD'ê daxwaza yekrêziya Kurdî dikin, grûpek çekdar ser bi PYD ve, Siûd Îse endamê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê û endamê xwecehiya ENKS'ê li Dirbêsiyê girt û ta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyê de got ku hevdemê şermezarkirina van girtin û kiryarên li dijî mafê mirovan ku di hemî peyman û rêkeftinên û prensîpên mirovî û navdewletî de hatine herwiha dûr e ji reweştên Kurdî ne. Em daxwazî ji PYD'ê dikin bi lez hemî girtiyên siyasî û çalakvanên nerînan ji zindanên xwe serbest berde. Her wiha daxuyaniya ENKS'ê bang li PYD kir ku dev ji kiryarên xwe berde ku ew kiryar xizmeta doza Kurdî di vê qonaxa hestiyar de dike ku gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê têre derbas dibin nakin. Encumena Niştîmanî Kurd li Sûriyê ENKS'ê roja Yekşemê di malpera xwe ya fermî de ragihand ku çekdarên PYD'ê Siûd Mîzer Îse endamê xwecehiya wê ya Dirbêsiyê û derdora wê ji roja Çarşemê 27 Mijdara 2019 an ve revandiye û çarenivîsa wî ne diyar e. Tevlî rewşa metirsîdar û şer û pevçûnên ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibin, hîn jî PYD li ser heman kiryar û binpêkirin û siyasetên xwe derheqê gelê Kurd û endam û kadirên ENKS'ê reşt û berdewam e û hemî bang û daxwazên gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê binpê dike û bi rovajiyê bang û daxwazên ku serkirdeyê wê bi xwe radigihînin tê. Di teqînek li parêzgeha Hesekê Rûdaw di encamê de hejmarek birîndar bûn. Li gorî nûçegihanê Arkê ji parêzgeha Hesekê ku otombêleka bombirêjkirî li teqa Gwêran teqiya û di encamê de hejmarek ji endamên esayîşa PYD'ê birîndar bûn û ziyanên madî jî ketin. Li gorî heman jêderê ku ew birîndar ji bo nexweşxaneya bajêr hatine veguhastin û ta niha tu aliyekî ji ew teqîn li xwe negirtiye. Ji bo zanîna dawîn pêşveçûnên ser erdê li bajarê Til Temrê zê bira xwe bidime nûçegihanê Arkê ji bajarê Hesekê Dara Ebdo Mirê Dara dembaş çi zanyariyên nû li cem te hene çi pêşveçûnên nû cem te hene û bi taybetî ku dibêjin li nêzîkî rêya navdewletî şer û pevçûn durist dibin. Belê, dembaş Zinar. Bi rastî yanî em bêjin derdorî Til Temirê û Sirganê yanî şer heta astekê rawestiya yê tê yekcarna li gundê Til Mihemed, li Ribêat, evana nêzîkî Zirganê de yekcarna teqîn yanî êrîş bi çekên hawinê tên bikaranîn ji hêla Qesedê û grûpên çekdar ser Tirkiyê ve ew jî yanî doh şev yek hebna hebûn vê sibehê tune bû. Di sibetî wekî din em bêjin li nêzîkî riya duwelî nêzîkî riya duwelî ji xwe yanî leşkerên rejîmê ew li gor îtîfaqiyên orta Rûsye û Tirkiyê ji xwe gîhatine weke Sewamê Aliye Sewamê Aliye ê genimê li ser riya duwelî teve for. Û her wiha em dikarin bêjin bêhtir nêzîkî wê riyê dibe wekî yanî li gor tifaqiya wan wê. Yanî wê rejîm ew ê têkeve wê riyê de. Nisbetî şer û hevçûn yekcarna yanî êrîş çê dibin ji xwe grûpên çekdar nêzîkî wê riyê ne hîna bi temametî neketiye bin destê rejîmê de ya Rûsya de yanî hîna ew tifaqiya wan hîna neçûyî ser e. Ji xwe tifaqiya wan gerek e bakurî rê grûpên Tirkiyê be û grûpên çekdar bi ser wê be ema başûrî wê wê Rûsya be wê Qesedê be ema wê ema ortarê wê kî ev riya hanê ku bê zeftkirin wek rejîm leşkerê rejîm wê tê de be ew leşkerê rejîm çi ne wek em bêjin qewetek hiyad qeweta fasil dikevit orta Qesedê de û têkeve orta Qesedê û Tirkiyê ve. Yanî ev bi geştî ji xwe yanî bi vî rengî yê heta anha ji xwe yanî bêhtirîn ana tê zelalkirin yanî wê Rûsya li Til Temirê û Eyn Îsa û heta vê dawiyê bajarê Amûdê jî ket bazarê de wê li wir jî xwe bi cî bike li gorî tiştê ku li ser erdê. Belê. Baş e dare vegera rijêm û belavbûna wê ji bo wê navçeyê. Hinek zanyariyên taybet hene dibêjin ku çekdaran rijêmê jî li malên welatiyan bi cî dibin yê ku derbider bûne li Til Temr û Way. Yanî Zinar, li bajarê Til Temirê ez tekez dikim Leşkerên rejîmê derbasî bajar nebûne. Li derdorî bajarên bi taybet li em bêjin li Xêbişin du kîlometr sê kîlometr dûrî Til Temirê ye. Li Umkêfin ew jî sê kîlometr rojavayê Til Temirê. Ema li hundirê Til Temirê yanî hîna asayîş û trafîk û dezgehên rêveberiyê Ew ew yanî rêveberiya vî bajarî dikin. Lê yanî wek rejîm, wek leşkerê rejîmê derbasî hundirê bajar nebûne yanî bi rengekî xwe bi cî bikin ya di mala de bimînin. Ne li ne li li Til Temirê û ne li Amûdê. Heta Amûdê vê dawiyê hebûna rejîmê çêbû bêhtir Piştî îtîfaqiyê ku Rûsya û Qesedê û hebûna Rûsya li ser Amûdê hebe, ew jî li ser sînor çêbûye orta Tirkiyê û bajarê Amûdê li wir rejîm hatiye wek dibê nuqteyê xwe yê ê sînorî danîne. Yanî em karin bêjin dara ku rewş bi awayekî giştî niha aram e. Rewş aram e, em dibêjin rewş aram e bes yanî ev ez dikarim bêjim yanî tişta ku xelk aciz dibin û dawiya van tifaqiya çi yî ka çil dû heyî gelo yanî Rûsyê gava dibêjin Rûsyê meselen wê Amûdê û Til Temirê û Girê û Eyn Îsa ew ê xwe bi cî bike. Gelo ev jî piştî wê ji bo rejîm vegerê ya na? Ya ev jî yanî hîna cê metirsînê yanî xelk her yanî dijî şer û wek gotî binpêkirina grûpên çekdar ê Tirkiyê ve û îhtîlala Tirkiyê li Rojavayê Kurdistanê bes Li hemberî wê metirsîna wan jî heye ku wek rejîm dibêje ino vegere wek hukmê berî 2011. Baş e dema niha de dema ku çekdarên rejîmê li wan navçeyên kurdî belav dibin, teamula wan bi xelkê re bi çi rengî ye? Gelekî baş e teamula wan. Ti pirsgirêka tune. Yanî yanî ji kesî wek welatî êna di ber wan dirin Yekcarna ne wan sekinîne ne dibên ka nasnameyê we ne vir yanî teamula wan gelekî xweş e. Evana leşkerê rejîmê leşkerê ê ê nîzamî ne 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 ew em bêjin mêlîşya ê dîfa el wetenî ne ew ê mîlîşya dîfa el wetenî bi rastî ew simeta wan gelkî nexweş e û ji xwe simeta wan û diziyê eynî simeta grûpên çekdar ê bi ser Tirkiyê ve ye. Baş e Dara eger tirnahiyê bixê ser zanyarî cem te hebin cure binpêkirinên ku grûpên çekdar li bajarê Serêkaniyê û Girêspî û gundewarên wan encam didê. Çi binpêkirinên nû encam didin ji bilî dizî û talankirinê wan? Yanî yanî Zinar yanî tiştek nemaye û van grûpên çekdar nekirine. Yanî ew wek rengê DAIŞ'ê tên dixwazin milet bar bikin û dixwazin milet bi cî nemîne. Do yanî dixwazin malê wan wek talan bibe bi kesên ku bên ji Tirkiye aîlatê xwe ev grûpên çekdar bi cî ne bi cî bikin. Yanî malek ne tune yî û ve nebûye. A din yanî heta astekê heta astekê yanî xelkê dikujin yanî ê ku bê kuştin ê ku birîndar dibe heta endamê bedenê însan jî didizin û difiroşin ev grûpên çekdar bi alîkariya îsabatê tirkî û mafiyê tirkî. Gelek çêbûyî û ji me re hatî gotin û vî karê hanê dikin, vî karê hanê dikin yanî ku endamê bedenê însan, e'dayê cismê wî ê ku birîndar bibe wî jê dikişînin û difiroşin van îsabatana yanî heta ji ez bêjim ji vî hawî xerabtir û binpêkirtir tune ye Zinar. Gelek spas ji bo nûçegihanê Erkê Dara Ebdo ku tu bi min re bûyî. Gelek spas. Rojeke ji ragihandina Mazlûm Ebdê ku Til Temr û Eyn Îsa wê di bin kontrola Hesedê de bimînin. Serkirdeyê Hesedê ragihand ku ew gihiştine rêkkevtinekê bi Rûsya re. Li gorî wê rêkkevtinê Rûsya wê hêzên xwe derbasî bajarên Amûdê û Til Temr û Eyn Îsa li Kurdistana Sûriyê bike. Serkirdeyê Hêzên Sûriyaya Demokratîk Mezlûm Ebdê ragihand ku ew gihiştine rêkeftinekî bi Rûsya re û li gorî wê rêkeftinê Rûsya dê hêzên xwe derbasî bajarên Amûdê û Til Temir û Eyn Îsayê li Kurdistana Sûriyê bike. Ebdê dê twîtekî de roja Yekşemê yekê meha duwazdehan belav kir ku hêzên Hesede pêşwaziya Emîd Alexander Tşayko serokê hêzên Rûsî yên li Sûriyê kar dikin kiriye. Amaje kir ku hevdîtina her du aliyan pir berhem bû. Ebdê herwiha serbar kir ku ew li ser belavkirina hêzên Rûsyayê li Amûda Til Temir û Eyn Îsayê li hev kiriye û got jî ku li gorî pesendana Ebdê ku ew yek ji bo ewlehî û aramiya deverê ye. Di vê derbarê de Mezlûm Ebdê di çarçoveya pirsiva pirsekê de ji alî Kenala El Erebiye roja Şemiyê îvarî got ku her du bajarokên Til Temir û Eyn Îsa li jêr kontrola Hesedê de ne û bi tundî tekez kir ku di jêr kontrola Hesedê de bimînin ku pirsa El Erebiyê jê re wisa bû. Tu li ser şerê dawiyê lê Til Temir û Eyn Îsayê axivî, lê gotin hene hûn ê wan bajarokan radestî Rûsya û rejîmê bikin. Kontrolkirina wan di ji kî re di paşerojê de bimîne? Ebdê jî persiv da û got, Na, her du bajarokên Til Temir û Eyn Îsa li jêr kontrola Hesedê de ne û dê wisa bimînin û ew yek li gorî hemî rêkeftinên di navbera hemî aliyan de hatine îmzekirin Her wiha li ser zemînê jî wisa ye û dê hêzên Hesede ta bi dawî wisa bimîne. Endamekê Encumena Ewlehî û Siyaseta Derveya Serokatiya Tirkiyê dibêje di demeke nêzîk de Serokê Tirkiyê û Serokê Rûsya wê rewşa Sûriyê gotûbêj bikin. Smaîl Safî Endamê Encumena Ewlehî û Siyaseta Derveya Serokatiya Tirkiyê ragihand. Ku di destpêka meha bê de Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye û Vladimir Putin Serokê Rûsya wê civîneke dualî li dar bixin. Herwiha Safî da zanîn ku mijarên civînên her du serokan wê gotûbêjkirina sîstemê bervaniya S 400 û rewşa Rojhilatê Çemê Feratê bê. Encûmenên xwecihî yên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di lidarxistina civînan de li bajarê Qamişlo berdewam e ku îro jî li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê serokên encûmenên xwecihî yên xalên navendî civîne ku bi civiyan bi amadebûna Ofîsa Karûbarên Encûmenên Xwecihî girêdan û di civînê de rewşa rêxistinî, rol û karê xwecihiyên ENKS di nava xelkên Rojavayê Kurdistanê de hate behskirin. Civata me îro civatek ihtiyacî bû her meh em civatekê ji mecalisê xwe çê dikin. Tevî hûn zanin meclisa me meclisa kornîş e, hudûra yê baş e û bi rastî jî neşatatê yê baş in. Em li ser cedwela emelê xwe disekinin, beşê tanzîmê jî û ragihandinê jî em tevî. Munaqeşe dikin, taybet jî li ser wed'ê siyasî di mintîqê de û bûyerê li mintîqa me çêdibin, çi Serêkaniyê be, çi li Girê Spî be, em bi taybet li ser sekinîn û em ê çilo karibin alîkariyê van peneberê ku Serêkaniyê hatine devera Qamişlo, em karibin alîkariyê wan re bikin. Helbet li gorî îmkaniyatê xwe yê mehdûd li ber destan e. Bi beşdarbûna hemû endamên Encûmena Xwecehiya Amûdê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê, roja Şemiya borî civîna xwe ya normal li dar xist. Di civîna Xwecehiya Amûdê de rewşa siyasî li ser astê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî û Sûriyê bi giştî gengeşe kir. Ji aliyê xwe ve Serokê Encûmena Xwecehî Elî Begarî bi hûrgulî li ser pêşhateyên dawî li Rojavayê Kurdistanê rawestiya. Li aliyekî din, Ji civînê hin mijarên girêdayî bi babetên rêxistinî jî hatine behskirin. Encûmena Xwecehiya Bajarokê Girkê Legê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê civîna xwe ya heyvane li dar xist û tê de behsa rewşa derbider û penaber û pêşhateyên dawî kir. Di civînê de mijarên rêxistinî ji aliyê Serokê Encûmenê û endaman ve hate behskirin, her wiha mijarên siyasî jî li ser hate rawestandin. Ji aliyê xwe ve jî endamekî Emîndariya Giştî ya ENKS'ê û endamê Desteya Yasayî ragihand ku di civînê de behsa operasyona leşkerî ya Tirkiyê li ser Girê Spî û Serê Kaniyê der encamên wê û der bi derkirina xelkên wê hate gotûbêjkirin. Endamê ENKS'ê her wiha spasiya Herêma Kurdistanê li ser pêşwaziya penaberan û şandina alîkariyan ji bo der bi deran kir. Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser civînên encûmenên xwecihî yên Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlong û li Rojavayê Kurdistanê bi giştî, em berê xwe dime Birêz Mehsin Tahir Serokê Encûmenên Xwecihî yên Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye. Birêz Mehsin Dembaş, Ji bo çi ev civîn bi vî awayî tên encamdan? Ev wek çend roj in û encûmenên xwecihî yên ENKS'ê civînên xwe em bêjin bêhtir kirine. Mijarên herî ku tê de balkêş in çi ne çi tê gotûbêjkirin û amadeyî ji bo çi tê kirin em bêjin di pêşerojê de. Belê ji xwe spas ji bo we û hemû temaşevanê hêja. Gelek spas. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê û wek berpirsyarê encûmenên xwecihî ew civatê me heyvane ne. Em hemû encûmenê xwecihî li seranserê Kurdistana Sûrî ji Dêrikê heya Kobanê Ew dewrî em wa civata dikin. Teban mebesta wa civata armanc jî ew e, em wa nexşerê ku heyvane em didin pêşiya xwe, em wa nexşerêya ka me çi kar kir, çalakî me kirine, me çi kar û xebat di wê nexşerêyê de me derbas kiriye, me kêm zêde. Em careka dî ji heyva dî re jî nexşerêkî dî didin pêşiya xwe ku heyva werê em tê de karê xwe saz bikin û aktîv bikin. Wek hûn dizanî jî Encûmenê Xwecehî ew stûna Encûmena Niştîmanî Kurdî ne, li her derî hene, li her bajarî hene, tenê gundewara hene, yanî ne tenê Encûmenê xwe yê me yê Xwecehî 16 Encûmenê Xwecihî hene, Bi dehê encûmenê şaxî yê girêdayî bi wa encûmenê xwecehî ve hene. Ji ber vê yekê jî em dikarin bêjin wek torekî encûmena neştîmanî kurdî, tora wê encûmenê xwecehî û şaxê encûmenê xwecehî li her derî belav in, agahiya li ser zemînê kar û xebatê li ser zemînê çi di aliyê çalakiya de bin, Çi di aliyê pêwistiyê meydanî de bin, ew encûmenê me yê xwecehî û şaxê xwe aktîv in û karê xwe berdewam dikin. Baş e, nerîn ango daxwaza encûmenên xwecihî bi giştî ji serkirdayetiya ENKS'ê dema niha de derbarê dawîn pêşhate çi ne? Çi têbînî dikin, daxwazên wan çi ne, şiroveyê wan ji rewşê re? Belê. Di vê qonaxa derbas bûyî de bêtir encûmenê me yê xwecehî mijûl bibûn bi mesela penaberiyê ve. Ev penaberiya ku çêbû bi sedema êrîşê dewleta Tirk li ser Girê Spî û Serê Kaniyê û gundewarê wê hişt bû sedema penaberiya bi dehê hezaran ji xelkê me, ji kes û karê me. Ê hatin Qamişlo, ê çûn deverê dî li Hisiça. Ew me encûmenê me yê xwecihî bêtir bi va kara mijûl bibûn, bêtir pêwistiyê tiştê ji wa dihat, pêwistiyê vê xelkê bi cî tanîn, serdana wa penabera dikirin, pêwistiyê wa qeyd dikirin. Bi rastî jî di vê mijarê de ez wek encûmena wek berpirsyarê encûmenê xwecihî ez spasiya bi navê encûmena hemû em spasiya Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî dikin ku di her du rojê pêşî de yekemîn saziya xêrxwaziyê bû ku ji Hewlêrê paytexta Kurdistana Başûr giha Hesîça û ew pêwistî û kelûpel gihandin xelkê me, ev cihê şanaziyekî mezin bû li cem hemû Hemû pêkhatê ku penaber bûne, çi xiristiyan, çi çerkes, çi ereb, çi kurd, ew cihê şanaziyekî mezin bû ku Hewlêr careka dî wek tê xuyakirin her wextî li ber barê kurdan li her çar parça zavê Bi vî rengî jî bi careka dî bilez ku beriyê desthilata Sûrî û desthilata deverê jî goş Hewlêrê giha va devera û ev telopel gihan gihandin penaberê me ev cihê şanazîkî mezin e û cihê rêzekî mezin e ji miletê me û li cem hemû pêkhatê deverê ew nayê ji bîr kirin ew xizmet. A dî jî em wek encûmena xwecihî wek encûmenên xwecihî Hevalê me li her derî mijûl bûn. Wek çanekî mêşê hingivîn kar û barê xwe dikirin. Yanî tiştê dihat ser milê wa, pêwistiyê dihatin ku tiştê karîn gor taqeta xwe li ber amade bûn li ber wa wê karesteta ku çêbûyî wa wê wê pêlê penaberiyê ku ji serê kaniyê û gundewarê wê û ji girê spî dest pê kirin heya vir û hûn dizanin jî zêdeyî 15 hezara ew serê pêla penaberiyê giha Kurdistana Başûr jî li devera Berdara jî bi cî kirin ew jî wek desthilata herêmê li Başûr cihê spasî ye, cihê şanazîkê mezin e miletê me va gava gelekî pêwîst bînê. Cihê rêz û teqdîrê ye li cem miletê Kurd. Bo Kurdistana Başûr her wextî bi erkê xwe yê netewî rabûa û îro jî wek nimûne çi li Berderaş û çi li nav navxweyiya Başe, başe birêz Mihsin. Xwe dirabin. Ev cihê şanazîkî mezin e li cem miletê me û em vê navê jî em di ser ragihandinê jî dibêjin ji bo hîzan ku pişta Kurda li çiyakî mezin e, ew çiya jî Başûrê Kurdistana Kurdistana Başûr e û serokatiya birêz Mesûd Berzanî û Baş e birêz birêz Mehsin. Ez dixwazim ez dixwazim te ronahî bixê ser wê çendê de enekese di rêya encûmenên xwe xwecihî ve dixwazê çi nameyê bigihênê çi di nava xelkê de belav bikê ango projeyên enekesê ku dixwazê di rêya encûmenên xwecihî ve bi cî bike li ser erdê ji bo xizmeta doza kurdî çi ne? Wek em dizanin yanî Encûmenê Xwecehî, Encûmena Neştîmanî Kurd yanî ew yanî bi erkê xwe tiştê dikarê pê dirabê. Em nabêjin her tiştî dikarê bikê, her lazimî dikarê pê rabê, nemaze di aliyê lojistî de, di aliyê îxasata de îmkaniyatê Encûmena Neştîmanî Kurdî xwe yanî xuyayî ne. Lê tiştê tê ser milê wê arkê xwe, arkê xwe yê netewî, meydanî rojekî li paş nexistiye û wê li paş nexê jî. Em wek Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûrî em xwe dibînin nûnerê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî. Em xwe ne tenê dibînin, em xwe dibînin nûnerê pêkhatê deverê. Çi xiristiyan çi ereb ê li deverê ê jiyan ê em bi hev re pêkvejiyanê dikin. Em nûnerê wan e jî. Tu dema ferq û cudayî çi di aliyê penaberiyê de bê, çi di aliyê pêwistiyê kel û pelê penabera de bê, me ferq û cudayî nekiriye di vê meselê de. Em yek mesafetê li hemû pêkhata meyzênin û li pêkhata sekinin. Ez dixwazim vê jî bêjim Kak Dinar. Encûmena Neştîmanî Kurdî di hemû astengiyê xwe de û pirehiyê xwe de ew bi we nimûne wek nûnerê projeya netewî li Kurdistana Sûrî. Çend proje tên û diçin, çend felsefe tên û diçin, çend karûbar tên û diçin. Lê Encûmena Niştîmanî Kurdî bi tevgera xwe ya siyasî ji 57 heta îro ew encûmena esîl e ya ku wefedar e ji mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî û projeya netewî rojekî ji roja tenazul ji îstratîjiya Kurdî bi projeya netewî nekiriye û wê her wextî jî bibê bimîne nûnerê projeya netewî heta gelê Kurd li Kurdistana Sûrî bikin mafê xwe yê netewî û demokratîk. Baş e birêz Mehsen, dixwazim em rohnî bixine ser dawîn pêşveçûnên ser erdê yê navçeyên Kurdî. Hûn weke endamê Polîtbûroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye hûn çawa vê van pêşveçûnan şirove dikin? Nerîna we ango hûn ji bo paşerojê geşbînin ku doza Kurdî wê bimêne weke doz û xwedan yan bihêz yan jî em bêjin ev pêşhate wê çendê dinê xuyarkirin ku doza Kurdî roj bi roj berev ji nav çûnê diçê. Rewşa deverê bi tamî rewşa Sûrî û bi taybet devera Kurdî û Rojhilatê Feratê bi rastî îro hinek zehmetîn tên pêşiya deverê. Ji ber ku destwerdanê navdewletî gelekî di deverê de peyda bûne. Yanî berî niha Rojhilatê Feratê di bin sîbera Tehalûfa navdewletî serokatiya Amerîkana bû. Niha Rûsî jî derê bûne. Her wesa rejîma Sûrî jî derbasê sînor di gelek cihat navbera Kurdistana Sûrî û dewleta Tirkî ye. Yanî ew destwerdana navdewletî Tirk jî derbas bûne deverê. Ev hinek ev destwerdana zêde zêde hinek alozî û astengiya jî tîne pêşiya çareserkirina mesela Sûrî bi şekil bi rengekî giştî. Em dibînin çareserkirin bê guman divê di rêya bi rêkî silmî bê, bi aştiyane bê, gor biryarê navdewletî bin. Ev e ku karibê têrê bike ku ji mesela Sûrî, pirsgirêka Sûrî û deverê dî çi li Rojhilatê Feratê û çi li deverê germ wek Idlibê ku çareser bibin. Ev hilûlê terqîî yanî ev têrê nakin, ew çareser nakin me pirsgirêka Sûrî. Tenê biryarê navdewletî nemaze biryarê Cinêv, biryara Cinêv yek û biryara du, du, pênc, çar di rêya sîbera di bin siha rîayetekê yanî navdewletî de tenê ew dikarê pirsgirêka Sûrî û taybet va pirsgirêkê li deverê gotî hel bike. Îro devera Kurdî bi rastî zehmetîkî zor re derbas dibe. Yek ji wa zehmetiyê ku em tê re derbas dibin hinek pîlan hene ku dîmografiya deverê bê guhertin. Yanî nemaze di serê kaniyê de û gundewarê wê ku xelkek îro neçar e penaber dikin xelkekî û xelkê penaber bûne jî avakirina devera amin jî êdî nahêlin vegerin ser milk û malê xwe. Ev jî astengîke çêdike. Ev jî tê wê wateyê ku em bêjin muxetetek heye, pîlanek heye ji nehezê projeya kurdî, nehezê kurda ku devera kurdî bero guhertinekî dîmografî bikin. Yanî xelkê Kurd ji devera wî ya resen de penaber bikin, xelkê diyê biyanî li wê dê bi cî bikin. Ji ber vê jî ev pîlanê gelkî xeter in, divê hayê me jê hebê û em jî di rêya şandê xwe re, di rêya şandê xwe yê navdewletî re ê got diçin Rûsya û Moskow û Amerîka û dewletê Ewropî, em dengê xwe bilind dikin, em dibêjin Ev kesê ku ji cihê xwe warê xwe penaber bûne ji sedema êrîşa û sedema herbê divê bi lez vegerin cih û warê xwe, kesekî biyanî nekevê di cihê wan de, nemaze di mesela Efrînê û Tilê Kanî û gundewarê Girê Spî. Ev kesê ha berdewamiya wa di penaberiyê de mana xwe pîlanê wa xelkê ku hatine bi navê devera amin çêkin ew pîlan ne di cihê xwe de ne û sedem ne ew e sedem guhertina dîmografî ye. Eger rast e hatine devera ewle ava kin û deverê ewle bikin bila va penaberê ku ji cihê xwe derbas bûne penaber bûne. Bila vegerîn rîatekî navdewletî, vegerin ser milk û malê wa û deverê amin kin û vê guhertina demografî û kesê biyanî deverê devcî nekin. Eger wê bikin hinkî ew sedemê digotin xelk belkî bi baweriya xwe lê eger wê nekin û rê li pêşiya penaberiyê bigirin û kurda penaber bikin û kesê biyanî bînin cihê kurda de bi cî bikin, mana xwe ew pîlanê dijmin in, ew ji hatine ji bo penaberiye ji bo kurda penaber bikin û ji bo demografiya Kurdistana Sûrî biguherin û ew xizmeta kesî nakin û ew aloziyê jî çareser nakin, ew pirsgirêka jî çareser nakin. Eger kak Zinar, eger mebesta wa kesa hebê ku penaberiyê û kuştinê û xirakirinê wê deverê amin ava kin, bila xweş zanibin bi vî vê şêwayî deverê amin ava nabin. Deverê amin bi ava dibin ti xelkê wê cî kî, ti xelkê wê qedro bikî. Çew taşta war tê kariya kî lojistî û tê aborî tê re bikî tê wa bimî bihêlî wê çaxê tu dikarî bêjî wela min dever a min hiştiye wê avê. Ne sedemê ewlekarî ne ev sedemê guhertina demografî ne û ev mesele siyasî ne û pîlan in li ser pirsgirêka kurdî û li ser qediya miletê kurd li Kurdistana Sûrî. Hedefa armanca wa kesa xuya ew e ku miletê kurd ji mafê wî dûr bikin û penaberî zêde bikin û guhertina demografî çêkin lê cî bê bila her Baş e, gelek spas. Siyasetê çewt nas her wextî pê xwe dî derkeve heta gelê Kurd li Kurdistana Sûrî bi pê mafê xwe yê vat. Gelek spas ji bo birêz Mehsen Tahir, Serokê Encûmenên Xwecihî yên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku tu li gel min bûyî. Gelek spas. Grûpên çekdarên ser bi Tirkiye ve li Efrînê di encamdana binpêkirinan de berdewam in û ji bo bicîkirina pîlana guhertina demografî stemê li Kurdan dikin. Rêxistinên mafên mirovan li Efrînê ragihandin ku grûpên çekdar yên ser bi Cebhet Şamiye ve li gundê Kefir Mezê 150 darên zeytûnan yê welatiyê bi navê Hemîd Reşîd Hemdûş birîn. Rêxistinan amaje bi çendê kirin ku grûpa Sultan Silêman ku bi Emşat tê naskirin, meha borî daxwaza 300 dolar heta 1000 dolarî ji her malbateke gundê Qirmitliq kir û niha jî careke din daxwaza 40,000 dolarê Amerîkî ji tevaya nişteciyên gund kir. Rêxistinên mafên mirovan li Efrînê amaje bi çendê jî kirin ku grûpên ser bi Tirkiye ve bi mebesta neçarkirina welatiyên Kurd ji bo bicihiştina Efrînê û bi cîkirina plana guhertina demografî stemê li nişteciyên Efrînê yên Kurd dikin. Her di vê çarçoveyê de grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve dest bi talankirin, diziya malên Kurdan yên Serê Kaniyê jî kirine û heman pîlana ku li Efrînê bi cî dikin dixwazin li Serê Kaniyê jî bi cî bikin. Ew malbatên bajarê Serê Kaniyê û yê gundewarê wê ku ji malên xwe der bi der bûne. Niha grûpên çekdar û malbatên xwe ketine malên wan de û gelek mal jî weke bingehên serbazî bi kar tên. Ji aliyê xwe ve jî ajansa Sane ser bi rejêma Sûriyê ve belav kir ku çekdarên ser bi rejêma Sûriyê ve îro çûne nava sayloya gundê Aliye li derdora Til Temrê, ew jî di demekê de ku artêşa Tirkiye û çekdarên bi ser ve berdewam êrîşî wan navçeyan dike da ku gundewarê her du bajarên Til Temr û Serê Kaniyê kontrol bike. Her wiha ev çend roj e jî şer û pevçûn li derdora Eyn Îsayê berdewam e û Tirkiye xaleke leşkerî li nêzîkî Eyn Îsa ava kir û tevaya pêdawîstiyan ji bo wê xala leşkerî dabîn kir. Tirkiye bi eşkere hewl dide rêya ku bi M4 tê naskirin û navdewletiye kontrol bike. Berdewam şer û pevçûn ji bo kontrolkirina rêya navdewletî têne encamdan navbera çekdarên ser bi Tirkiye ve û hêzên Qesede. Îro sibê li rojhilatê gundê Solanê yê bi ser bajarê Kobanê ve mûşekek jariyê çekdarên bi ser Tirkiye ve li ser şikefte Kun Eftarê ket. Ji derên xwecihî ji gundê Solanê ji erkê re gotin ku mûşek jariyê çekdarên opozisyonê ve hatiye avêtin û li ser şikefte Kun Eftarê ya ku bi xwe cihê qesedeyê ket û di encamê de sê leşkerên Rûsî birîndar bûn û ew Her sê leşkerên Rûsî bo nexweşxaneyê hatine veguhestin. Li gundewarê Minbicê şer û pevçûn navbera Encûmena Minbica Leşkerî û grûpên çekdarên ser bi Tirkiyê ve derketin. Hin çalakvanên xwecihî dane zanîn ku duh êvarê şer û pevçûn di navbera Encûmena Minbica Leşkerî û grûpên çekdarên ser bi Tirkiyê ve li bereyên gundewarê Minbicê li bakurê rojhilatê Helebê derketin. Li gor Rewangeha Sûriyê mafê mirovan belav kiriye şer li bereya gundê Yal Şilî rû da, her du aliyan hev bi mûşek û topan armanc kirin bê ku encamên wê şerî bidê xuyakirin. Îro pênc sal li ser şehîdbûna xebatkarê Kurd Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yilmaz li ser destê rejêma Sûriyê derbas dibin. Kar û xebata Ebdulkerîm Mehmûd û çawaniya şehîdbûna wî di vê raportê de mî bibîne. Xebatkar Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yilmaz bi tometên endamtiya partiyeke qedexekirî û nerewa û bi çekkirina ciwanên Kurd li taxa Zorava ya Şama paytext ku ew tax piraniya nişteciyên wê Kurd in hate zîndankirin û piştî du salan ji girtinê ji aliyê rejîma Esed ve û ji ber ku rastî lêdan û eşkenceyê hat jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Xebatkar Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yilmaz yek ji niştîmanperwer û welatparêzên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bû û bi dilsozî xizmeta doza gelê xwe dikir û li gelek mangirtin û xwepîşandanên dijî rejîma Sûriyê beşdarî kiriye ku yek ji endamên Komîta Amadekarên Xwepîşandana li pêş Qesra Esed di sala 1986 an de bû. Her wiha yek ji endamên Koma Kawa ya Çand û Hunerî bû û ji ber çalakiyên wî yên siyasî û civakî û çand û hunerî di Newrozan de û helkeftên Kurdî de rastî gelek astengiyan hat û dihate zîndankirin û lêpirsîn û vekolîn pê re dihate kirin. Piştî çalakî û liv û tevgera wî ya berçav bû armanca rejîma Esed di 21 Tîrmeha sala 2013 an ji aliyê ewlekariya rejîma Esed dema girtina ser mala wî hate binçavkirin û tometên wî heman tometên ku rejîma Esed arasteyî hemû girtiyên xwe yên siyasî dikirin bû. Ji bo çend heyvan li şaxên ewlekariya rejîma Esed ma, piştre ji bo zîndana Edre ya navendî li bajarê Şamê hate veguhestin û di wê derê de ji aliyê sêxuriya rejîma Sûriyê rastî lêdan û eşkenceyê û sitimkariyê hat. Xebatkar Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yilmaz endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê bû. Her wiha endamê taxa Zorava ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Şama paytexta Sûriyê bû. Xelkê gundê Kengelo yê devera Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye û ji nişteciyên taxa Zorava ya Şamê bû û di duyê berçileya sala 2014 an de di zîndana rejîma Esed de jiyana xwe ji dest da û şehîd bû û li Şama paytexta Sûriyê bi xak hate spartin. Îro di salvegera pêncan ya Şehîd Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yilmaz de Dezgeha Malbatên Şehîdên Pêşmergeyên Roj serdana malbata Şehîd Ebdulkerîm Bavê Yilmaz kir û wêneyeke şehîd xelatî malbata wî kirin. Bavê Elmas ji ber karê hizbî hate girtin. Bi Xwedê ti xetayê wî nebîn, ti ewê wî nebîn yanî hineka bêbextî kirin Stukrê de çi karî paqij bî û gelek hatin girtin û hatin xetfandin û heta niha jî em ê çi bikin? Û Bavê Elmas hate girtin û wela Bavê Elmas salek û pênc heyî bo tiştekî ma di hefsê de. Çiqam çûn serdana bavê Elmas, bavê Elmas digot, Ciyê Elmas ji bidê here, keçikê xwe bibe û here, keçikê xwe bibe û here. Va irhabiyan kirin irhab, irhabiyan kirin irhab. Digirî weke zarîfa digirî, em digiriyan me ew digiriyan me ne dikarîn biştexilan wallah. Ji îro hatine bîraniya Şehîd Ebdulkerîm. Em ji weke dezgehê Şehîdê Leşkerê Roj Em hatine serdana malbata Şehîd Ebdulkerîm. Em kêfxweşiyê, sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin. Ji karê wî re, ji rêbaza wî re em dixwazin. Û çi lazimî ki hebe jî em amade ne ji aîleta Şehîd Ebdulkerîm re em sekinîne. Ew însanê ku di ber vê partiya henakê de rihê xwe can fedayê kiriye di ber vê rêbazê de em jî ser wê rêbazê ne û em ser wê rêbazê nayêne xwarê. Û gelek rêz û îhtiram jî ji rêbaza malbata wî re heye. Nirxê lîreya Sûriyê beramberî dolarê Amerîkî berev derketinê ve berdewam e ku îro jî li Sûriyê gihişte nizimtirîn astê xwe. Di dîroka Sûriyê de li gorî jêderên aborî li Qamişlo ku îro li bazara bajêr nirxê yek dolarê Amerîkî gihişte 910 leyre ji bo kirînê û 920 leyreyî ji bo firoştinê. Herwiha nirxê euro jî li beramberî leyreya Sûrî ji bo kirînê 1000 leyreyê Sûrî ye, 1010 leyre ji bo firoştinê ye. Zêrê eyar 21 li hemberî 35,000 leyreyê Sûrî tê kirîn di bajarê Qamişlo de. Yek dolarê Amerîkî di destpêka şoreşa Sûriyê de bi tenê ji 45 heta 50 leyreyê Sûrî bû. Bi vê awayê em gihiştine dawiya bultenê berî bi dawîhatinê jî dubare ser nûçe. Serokê Herêma Kurdistanê û Desteya Serokatiya ENKS dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Feratê gotûbêj kirin. Piştî çend rojan şandek ji Desteya Serokatiya ENKS'ê wê serdana Rûsya bike. Di destpêka heyva bê de Potîn û Erdogan wê rewşa Sûriye û Rojhilatê Çemê Feratê gotûbêj bikin. Grûpên çekdarên ser bi Tirkiye ve li Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê di encamdana binpêkirinan de berdewam in. Her şad bin.